ایرو بیستی جوتمه هیا 4 سال لسر درباسبونا دستانا پردê re derbas dibin. Tê de hêzên pêşmerge bi lehengî û qehremanî beravanî di ber xaka Herêma Kurdistanê de kir û nehêştin çekdarên heyza şeعبî berav xaka Kurdistanê ve biçin. Di wê destanê de hêzên pêşmerge tanka ji corê Abrams ji nav ber û destanên dîrokî tomarkirin û rê li ber dagîrkirina hewlêr, dihok û zaxo girtin û ziyan û derdaneke mezin gihandin wan çekdaran. Îro jî di salvegera çaran ya wê destanê de mexwast hin dîmenên wê destanê ji were biweşînin bi taybet yek ji hêzên pêşmerge di wê destanê de beşdar e wekû çawa di perçe vîdyoyeke kevin de li pêşiya Serok Mesûd Barzanî stranan dibêje û morala pêşmergeyan bilind dike bi heman morala berz û bilind di wê destanê de beşdar kiriye. Stranan dibêje serkeftina hêzên pêşmerge bi hevre em ê bibînin. Dama, vay vay, ben de dama, vay vay, salo dama, salo, ben de dama, vay vay, hablo dama, vay vay, hablo dama, vay vay.